Li Rojavayê Kurdistanê hêzên Emrîkî di liv û tevger û zêdekirina leşkerî û berfirehkirina rûberê deverên li jêr kontrola xwe de berdewam e. Herî dawî bargeha xwe ya li Tilbêderê berfireh dike û tevgereka zêde ya hêzên wê li ser rêya Înfûr di van rojên dawiyê de heye. Ji derna xwecehî belav kirin roja şemiyê êvarî karwanekî leşkerî yê Emrîkî li deverê ji Hesekê berê xwe da bajarê Til Temerê li ser rêya Înfûr ya navdewletî. Her wiha di demekê pêştir de ji roja şemiyê Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan di vî derbarê de da zanîn ku hêzên Emrîkî kar li ser berfirehkirina baregeha xwe ya li Têl Beyderê li gundewarê Qamişlo dike û armanca wê ew e ku hêzên xwe yên li derdora Qamişlo veguhêze wê baregehê. Jêderê Serbakir di rojên dawiyê de hêzên Emrîkî li ser rêya Înforiya Navdewletî li aliyê dergehê gundê Borseîd li nêzîkî cadeya Hettîn ku Amûdê û Hesekê digihîne hev belav dibin. Amaje kir ku armanc ji wê yekê rêgirî li çûn û hatina dewriyên Rosî û tevgera wan li ser heman rê ye. Li vo tevgera hêzên Emrîkî li deverê di demekî de tê ku hêzên Rosî jî di belavbûna xwe de li rûberekî berfireh li Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Di vî derbarî de jêderine xwecahî ji Rêbaz News re eşkere kirin, di heyama kêmtir ji mehekî de çendîn car dewriyên leşkeriyên Rûsî û Emrîkî li navçeyên Kurdî û bi taybetî li deverên ku zevî û bîrên petrolê lê hene wekû Rêya Rimêlan, Girkêlekê, devera Aliyan çend caran rûberî hev bûne û rê li hevgirtina û nakokî û şer jî di navbera wan de durist bûne. Girêdayî vê babetê Wezareta Berevaniya Rûsyê daxuyaniyekî de tekez kir, Peywendiyên di navbera leşker û hêzên Rûsî û Emrîkî de li Sûriyê normal in û got ku em deverên yekeniyên Emrîkî lê dimînin nas dikin û aliyê Emrîkî jî cihên me nas dikin û karê ne hemaheng li hêlên navbera Emrîka û Rûsya de di rêya navbirên me de yên veqetandina rûberûbûnan têne çareserkirin.